یکتیان نیشتیمانیا کوردستانê çûleyek sala temenewê ne û dihan arîşên navxwe çendîn bizavên cudabûnê jî beşekên ji dîroka wê ku kevintirîn ji wan arîşeyan 37 salan e beriya niha û nûtirîn jî li êkê vê mehê bû. Di sala 1975 da yeketî ku hatiye damezrandin çetra berfira her sê rêxirawa komala renjdaran û bizûtnewa salist û yeketiya şûreşgeran bû. Wate her li destpêka damezrandina wê yeketî li ser bingehîna sê balan hatiye damezrandin li hemû di kivanê siyaseta yeketî da û li jêr alayê wê hizbê da karkirîne. Di sala 1975 da heya niha çar caran cudabû nava yeketî da rûdeye û bi tenê 4 salan piştî damezrandina wê û li Newrûza sala 1979 beşek ji bala bizûtnewa salist de cuda bûn û hizba salist damezrandin. Di sala 1985 da jî careka din cudabû nav yeketî da rûda û mala Bextiyar û hejmareka serkirdên din nava yeketiyê bi cihilan û alayê şûreş durustkirin. Piştî Kongreyê Duhemê Yeketî jî di sala 2001 da careka din arîşên navxwên yeketî serheldan û di sala 2004 da rawta Rîform bû çaksaziyê de wê hizbê da bê serokatiya Neşûran Mistefa hat ragihandin. Lê nekokî berdewam bûn. Arîşên navxwe nehatin çareserkirin. Ev jî bû sedema wê yekê di sala 2006 da û piştî hilbijartinên navxwe Neşûran Mistefa dest ji karê xwe vekişa û pişra di sala 2008 da rawteka din bi navê Rawta Guherîna Demokrasî Reg di nava yeketî da cuda bû û di sala 2009 da jî cudabûna çarem rûda û tevgera goran hat ragihandin. Kak Neşûran hat min îca kirdo. Gotim mam Celal pê duaya min tom xweş diye gotim ax. Arîşên navxweyên vê cerên yeketî jî piştî dûrketina Talibanê li meydana siyasî zêtir derket û nekokî li ser pirsan gehişte Asekî ku niha û piştî çûleyek salan ji temenê wê hizbê Kosrat Rasûl û Berhem Salih cêgirên sekreterê giştî balek bê navê navenda biryara yeketî ragihandin ku bala din dan bi balê nadet.